Belê guhdarê me di vê koşeyê de me hin mijarên cûr bi cûr ji we re amade kirine. Mijara me yekemîn dibêje ew jina ku em bêjin beşera wê dihinî bi yan jî zuwa bi yan jî adî bi ew kari çi bi kar bîni bêhtir krêma esas em bêjin foundation ya bodra tenê bi taybet em ê niha bidin xuyanîkirin. Destpêkê me behsa beşera zuwa bikin yan jî jêr dibêjin bi erebî el beşere cafe dibêje ev beşere gelekî krêmatê muretib jêr jêr divên her wiha ew krêmatê ku bêhtir av bêhtir di nav de hebe ji ber wilo dibêjin divêt dûrî bodra keve bi taybet divêt krêmkê esasî tenik bi kar bîne bêhtir wê rûyê te nerm bike û bêhtir wê bihêle mikyaja te xweşik bê danîn li ser rûyê te. Beşera dihnî yan jî bêhtir ew beşera ku rûyê ku bêhtir duhn îfraz dike bêhtir em timî dibînin seyran wek tebeqakê ji duhn li ser rû heye. Rastî ew gelekî gazna ji vê yekê dikin. Ji ber wilo em dibêjin hewl bidin ku win wan krêmê ew ê ku gelekî Zeyt tê de hebin yan jî gelekî nerm bin û wana îstîmal nekin yan jî bi kar neynin ji ber ewaya wê bêhtir bihêle mikyaca te bihile û tede li rûyê te bê mikyaca te giş xera bibe ji ber wilo em dibêjin bêhtir bodra bi kar bîn ewaya wê bibe alîkar bi te re ge ew tebeqa mikyaca te xweşik bibe û xera nebe. Belê guhdarê me tê zanîn ku sê beş ji beşerê re hene wek ku me da xuyanîkirin beşera ziwa her wiha beşera dihinî a di beşera normal yan jî adî ye seyran ew tê her du di nav hev de ne di nêvî de yên bêjin Cihin ji rû ew e cihin dihinî ne û cihin ziwa ne û tev li hev ji ber wilo divê tu kare her du jî bi kar bîne lê dîsa jî bera hayê te ji te hebe meselen em bêjin krêma esas zêde daneyn Hinek krêma esas û dikare bodra jî deyne, dikare her dua pevri jî deyne. Belê guhdarê me niha me xeltak amade kiriye ev xelta bi taybet ji bo spîbûna rûyê ji bo ge ew em bêjin ew teba di rû de hûn jê xelas bin her wiha wek nedaretkê wek xweşikbûnkê tê kevirûyê we de bûjenên dikevin nav xelta me de neşa, ava gula, zeyta zeytûna, glîsolîd û şîr û leymûn. Belê guhdarê me dibêjin qedehek mezin ji neşa tevlû, qedehek mezin ji ava gula bikin, her wiha qedehek mezin zeyta zeytûna û nê tevlû va bûjena bikin, sê kevçî mezin ji krêma glîsolîd, ev krêm bi taybet li seydeliya tê tê peydakirin, cê mikyaca lê em bêjin krêmik tibbî ye ew bêhtir li seydeliyata a baş heye seyran. Tê tevlû va bûjena qedehek mezin ji şîrê bodra jî bike û esîra du leymûnan tê tevlû va bûjena bike wek ku me da xuyanîkirin mê careke din bûjenê xwe dubare bikin qedehek mezin ji neşa tevlû qedehek mezin ji ava gula û qedehek mezin zeyta zeytûna sê kevçî mezin glîsolîd krêma glîsolîd qedehek mezin ji şîrê bodra û du leymûn yan jî esîra du leymûna. Belê guhdarê me hûn ê va bûjenan tev li hevdu bikin û ew jî bibe wek xeltakê hûn ê deynin ser rûyê xwe nêzî mehekê hûn ê vê xeltê bi kar bînin. Seyran tê zanîn ku tiştê zêde bimîne ji vê xeltê tê têxe beradê de ew ti tede lê nayê ti karî careke din jî bi kar bîne. Wek ku me da xuyanîkirin tê nêzî mehekê vê xeltê bi kar bîne. Wê ew bibe alîkar, gi beşera rûyê te vebe û xweşik bibe û nedaret têkeve. Belê guhdarê me mijara me yî din dirêzê de ew bi taybet li ser por e. Seyran şîretin hene yan jî em bêjin wek şaştîn hene gelek jin dikevêne ew dihêlik lûkê wê yan jî itlala wê na nexweşik derkeve yan jî zêdî emrê xwe derkeve ji ber wilo em dibêjin hewl bid heta ji te bê ku dikaribe staylik xweşik û lewnê por rengik rengik porê xweşik li gorî emrê te te bikar bîne. Ji ber gelek jê em bêjin biçûçik in rengê zer datînin ewana mezin derdixin yan jî platînî belê ew emrê wa zêde dikin temenê wa zêde dikin ji ber wilo dibêjin hewl bidin heta ji we bê ku hûn rengê ê li gor emrê xwe ji porê xwe re hûn deynin. Çi kesê ciwan yan jî çi jinên ciwan dibêjin hewl bidin ku hûn dûrî rengê reş herin ji por re, ji ber ew jî emir zêde dike û dihêle ge ew eybê dirû di giş bên xuyayîkirin û bi taybet em bêjin qermîçok yan jî pizik yan jî heb bi şebab ev tiştê wilo bêhtir tê xuyanîkirin ji ber wilo hewl bidin ku hûn dûrî rengê reş herin. Belê neda bi rastî ku mero rengê reş datîn jî mero nema dixwaze dev jê ber di nizam. Ne tu nexwa tu nexwazî seyran tu nikarî ji ber rengê reş wext jêr divê demek baş jêr divê heta ku ew ew lewneya yan jî ew rengaya jê here. Dibêjin heta ji we bê porê xwe kin nekin lê ku hûn bixwazin porê we bêhtir nimûwa we zêde bibe bêhtir şîn bibe we porê xwe qusand we kin kir Hewl bidin ku hûn li gorî moda herin ji ber qesatê porê kin her sal tên guhertin. Ne xweşik meselen em bêjin tu zarok yan jî tu biçûçik î tu jinik biçûçik î te ew qesatê ê mezina bi kar bîne. Eva ya jî dîsa dihêli ku temenê te zêde bibe. Ji ber wilo hewl bid ku qesa porê te li gorî temenê te be. Çi kesê porê wa dirêj dibêjin hewl bid ku her demekê tu hinkî jê biqisînî ji ber wê ewaya jî bibe alîkar bi te re ge porê te heyewiyet têkeve yê her wiha şînbûna êna zêdetir bibe. Seyran dibêjin rengê remadî ê ku nêzî zer tê yan jî nêzî spî tê. Bi rastî gelekî ev moda derket îsal lê ne ne çi çi moda derkeve em bêjin bi her kesî dikeve. Nedayê maya diya bêtir û loy wê ez bêjim ev rengaya derxist. Belê seyran lê ne her kes wego me got bi wa dikeve bera xaseten ev ê êgo temenê wa biçûçik bera em bêjin rengê tebîî bêhtir bikar bînin ji ber ev rengana jî dîsa temenê wana mezin dike fe guhdarê me çi kesê got Hewl dide vî rengî bi kar bîne, ez bêjim ne li gor temenê we be bi kar neyne. Belê guhdarê me tê zanîn ku îsal di moda îsal de gelekî em bêjin por nema rengek tenê ye. Gelek xisletê de hene bi du renga tê por. Ew bêhtir xweşikbûnkê dide, bêhtir rewniqkî dide por. Bêtir itlala te xweşik dike. Dema ku te hewl da ku tu porê xwe sebix bike, hewl bid careke din ku tu xislena nêzî wî rengî seyran. Hinek hene li binî tenê jî rengekî Hinek li binî dikin, hinek di nav de em bêjin li gor ku ew dibînin xweşik yan jî li gor moda bêhtir derketiye. Lê wexta ku por bi di renga be ew ê bêhtir xweşik be. Belê guhdarê me û gomenha dîsa da xuyanîkirin rengê por û qesa porê te ev her du dihêlin ku temenê te bê xuyanîkirin ji ber wilo hewl bid got qesa porê xwe û rengê porê xwe li gor temenê xwe deyne. Mijara me îtalî ew xeltak bi taybet ji bo porê ye çawa tê karibe porê xwe xurt bike tê bihêle şînbûna êna zêdetir bibe. Xelta me bûjenên dikevin nav de ew hebê sewda jêr dibêjin seyran yan jî reşreşk e her wiha zertika hêkê. Belê guhdarê me me wego me da xuyanî kirin xelta me bi taybet ji bo por çawa dikare porê xwe xurt bike tu bihê li şînbûnayê zêdetir bibe tê reşreşka tevlû kunciya bike bûjenên êgo dikevin nav vê xeltê de her wiha zerdika hêkê tê va bûjena tevlû hevdû bike tê piçkî bihêle ta ku fêda xwe bide dûra tê deyne ser por tê nêzî nîv saetê bihêle Dûra tê serê xwe bi ava germ û şampo bişo, dikare vê xiltê di heftiyê de carkê bi kar bîne, awaya wê bibe alîkar bi te re ku porê te dirêj bibe û xweşikbûnek tê kevêyê û lem'ak tê kevêyê her wiha kesafeta wîna bêhtir bibe. Seyran em giyan dawiya koşeya xwe yî moda, mijarê me îro bi taybet li ser por bûn û li ser beşera rû bû, em pêvîne ku guhdarê me sûde jê girtibin.